Silav roj başê var baş çevanno hêvî dikim û tev başin selametin. Berê ku dest bi bername bikim, dixwazim îro bi qasî 25 deqe nîv saet ji wara bername çend nûçe hene ji dixwazim ji wara pêşkêş bikim. Lê pêşî di derheqê bernameya vê êvarê de hin agahiyan bidin we bi qasî ku hûn manşeta me, afîşa me dibînin li ser ekranê şeva dengbêjî. Îşev şevek taybet e, kilamên dengbêjê mezin şakro wê were gotin. Du hunermendên me ê nesla nû a genç wê derkevin ekranê bi pêşkeşiya Rêzdar Xetîf. Fatih dengbêjekî pir hêja ye. Gelek xebitiye li ser stran kilamên şakro. Ez pê re axivî me. Yani bahsa zehmetiyê xebata xwe kiriye. Dibêje nehêsane. Nehêsane ku mirov bibe dengê şakro, mirov bikaribe kilamên şakro ji nû va bibêje. Heqeten zehmet e. Reşat Tunç ew jî dengbêjekî ji Bartoyê ye, ji Serhedê ye. Her du jî dengbêjên nû ne. Yani emrê wan hê nebiye çil jî. Ciyê kêfxweşiyê ye. Mirov di nava nesla nû de di nava gencan de dibîne ku eleqa wan heye ji bo dengbêjiyê, stranên herî zehmet ê şakro dikarin bibêjin, dikarin wergerîne. Ev jî dibe îlham ji bo gencên nû. Tiştekî pir mühîm e. Îşev şoreş e. İşev di bernama me de em bi alîkariya Reşat û Fatih her du dengbêjê nû em ê hinekî behsa dengbêjî bikin lê ji behsê zêdetir, ji axaftinê zêdetir ew ê bi pratîka xwe, ew ê bi kilamên şakro xwe nîşan bidin, ew ê kilama bavê jin ber hev jî ka heqeten ez jî merak dikim. Ez ê li kileka wan cih bigirim. Ez ê di bernamê de bim, li cem hevalê xwe Xetîf ez ê cih bigirim û em ê bi hev re li wan godar bikin. Baş e? Saet di bîstan de ye li gorî saeta Ewropayê, saet di bîst û yekan de li gorî saeta Kurdistanê ye. Weke daîmî. We got erê? Temam. We gotibe erê problem tune. Li Îranê rewş ne baş e hevan da. Rojane însan têne darvekirin. Rojane însan têne qetil kirin. Beriya du rojan bû yerekî çêbû min ji wara pêşkêş nekir, ji xwe min bername çê nekiribûn. Yani hêzên Îranê du çalakvanên Kurd kuştin. Her du jî hunermend bûn. Mala Kurdan xirab kiriye hêzên Îranê. Mala milletê Faris Belûc jî xirab kiriye. Dewleta Îranê nasekine, mehkûmê hilweşînê ye. Heq dike, hezar carî heq dike hilweşe. Nebû. Amerîkayê pir ceriband nebû. Dewleta Îranê girtiye siyasiyê Belûc jî İlyas Zenedînî jî darvekir. Ya vê sibê bû ya dobşev bû. Girtiye siyasiyê li girtîgeha Zehadanê a li Îranê Belûc İlyas Zenedînî bi rengekî veşartî hate darvekirin. Li gorî agahiyên hatine wergirtin bi îdaya muhareba û kuştina wezîfedarekî ewlehiyê. Di derbarê vî kesî de biryara darvekirinê hatibû dayîn. Bê ku agahî werin dayîn, yani bê ku malbat were agahdar kirin, baweyekî dizî şûne darvekirine. Yani ew qas dewletek hov. Ji xwe beriya du rojan jî hêzên çekdariyên Îranê çalakvanên Kurd Mojtaba Waîsî û Maysam Waîsî du birayê hev bûn. Bi rengekî pir hovane kuştin. Ji çalakvanên çandê yê naskirê yê li Kîrmanşanê Mojtaba û Maysam Waîsî birayê hev ji aliyê muhafizên şoreşî yên Îranê ve şoreşa wan bixwe tevî serê wan ji aliyê wan ve hatin qetilkirin. Mala her du bira lêbûn ji alî hêzên rejîmê ve hate dorpêçkirin, hate şewtandin, her du hatin qetilkirin. Hêzên rejîmê bi bihaneya ku tevlî çalakiyê me hat çilebûne li her du birayan digeriyan. Çalakvan Mojteba û Maysam Waîsî di tevahiya jiyana xwe de ji bo çanda Kurd tê dikoşiyan, xwedî li nirxê xwe, xwedî li qîmetê xwe derdiketin, çand û kültûra Kurdî pêş dixistin, her du bira dengbêj bûn. Dengê wan jî xweş bû. Hevano, mesela avê meselekî gelekî girîng e. Ez îro dixwazim çend deqeya ji we re behs bikim. Hûn zanin
hema hinkî Rojavayê Kurdistanê ava biye 14 salan dewleta Tirkiye bi her rêw rêbazî dixwaze millet aciz bike, dixwaze rê li ber avabûna Rojavayê Kurdistanê bigire, dixwaze li wê derê pergala heyî hilweşîre. Yek ji wan rêbazan av e. Çi dike? Ava Firatê dibire, ava kaniyan dimiçiqîne, yani kanî jî tên di binê erdê re pir xetên avê hene ji Bakurê Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Wan ava jî dixetimîne. Navendên avê hene ciyê ku av tê de tê paxişkirin. Ew navend hatin bombekirin beriya heyî salan. Niha li Hesekê av tune ye, av nemaye. Ava bîran şor e, ava şor derbas dibe. Her cüre nexweşî di wan avan de heye. İnsanê me aniha mehkûmê tîbûnê kirine. Dewleta Tirkiye kiriye. Dewleta Tirkiye carekî din nîşanê me da ku ne dosta me ye. Nabe dewleta me. Ji xwe nabe dewleta me ama nabe dost jî. Tucar. Ji dema ku hukûmên çekdar yên bi ser dewleta Tirkiye ve serê kaniyê dagir kirine, ji dema ku dewleta Tirkiye bi xwe bi artêşa xwe ket serê kaniyê û dagir kir, însanên me bi gazên kîmyewî qetil kir. Ji wê demê ve bifikirin. Îstasyona Elokê heye ji xizmetê hatiye derxistin. Perperîşan kir, bi bombeyan lêxist. Di encamê de derdora milyonekî kes li Hesekê bê av ma. Niha millet avê bi rêya tankan tîne. Lê derdê ser derdara ev av jî qirêj e nayê vexwarin. Fiyata vê avê jî gelekî buha ye. Hem ava qirêj e, hem şor e, hem pîsetê de tijî nexweş ye û ser da jî buha ye. Bi rêya tankan tê mala. Tu nikarî kincê xwe jî pê bişoyî. Ancak divê çend cara di parzon re derbas be. Mesela fiyata wê heftê 80,000 lîreyê Sûriyê ye. Divê kela havînê de heqeten hewcedariya însanê me zêdetir bi avê heye. Li bajarê Hesekê li gundera warê wê xebat hene, hewldan hene, bîr werin vekirin. Qismek bîran vebû jî, lê ava bîran şor e, gelek kils tê de heye, gelek nexweşiyên cuda tê de hene. Ji ber xwedkirina ava îstasyona Elokê li ser bajarê Hesekê, milletê me yê Hesekê û gundewarên wê bi rêya tankeran avê dikişînin malê xwe. Yani pêdiviyê xwe avê bi vî şeklî dixwazin temîn bikin. Bi rêya tankerin ne, tankerin. Yani tişekî weke motor e. Welhasil. Niha ava van tankeran ji bo vexwarinê hem şor e hem qirêj e. Çawa merûv dikare pak bike ez jî nizanim. Niha li herêma me derdora Hesekê hevano yekane îstasyona ku dikare avê bide herêmê ya Elokê ye. İstasyona Elokê li gundê Elokê li Rojlatê serê kaniyê ye. Ev îstasyon yekane ye ya ku avê dikare bide Hesekê û navçeyên wê. Sedemên alozî avê digihêjin dawiya sala 2019. Yani beriya 7 salan. Dema ku serê kaniyê hate dagirkirin, îstasyona Elokê li wê demê bû ji aliyê dewleta Tirkiye ve hate kontrol kirin, qismekî hilweşiya, qismekî jî xistin kontrola xwe, ava vexwarinê li ser milletê me birîne. Niha di vê dunyayê de di qanûnan de hatiye nivîsandin. Yek ji sûçên şer tu li ser milletê sivîl yan jî li ser eskera feq nake, tu avê bibirî. Te wextê av birî, mîna ku te êrişê xestexanê kiribe. Mîna ku te êrişê mekteba kiribe, zarok kuştibe. Firqa wî tune ye. Sûçê şer, sûçê şer e. Dewleta Tirkiye xwest Rojavayê Kurdistanê bide valakirin. Yek ji wan rêbazan av bû. Av bi kar anî. Bi ser ket, nizanim çiqas bi ser ket.
De meselenin siyasi de belki liguri xwe bi ser ketiye ama milletê me bi şeklekî çare dît ji xwe re. Armanca wan ew bi rojava temamen xalî bibe ji Kurda ew jî çete û malbatê çeteyan bînin li nava malên Kurdan bicih bikin. Çawa ku li Efrînê kir û li Serêkaniyê jî kir. Hêjî mesele safî nebiye. Efrîn hêjî di kontrola Tirkan de ye. Temam İlham Ehmed çû wê derê lê haya Tirkan jî heye. Serêkaniyê hêjî di kontrola Tirkan de ye. Heleb bi xwe di kontrola Tirkan de ye. Niha mesela rêbazekê din îstasyona avê temam tu wê derê dikî kontrola xwe yan jî hildiweşînî. Navendên elektrîkê mesela hildiweşînî temam. Rêbazekê din jî ew ava Firatê bi bendavan tu qut dikî. 5 milyon insanan fayde didît ji ava Firatê. Ew jî hate qutkirin. Bêriya demekî. Aniha çi kiriye? Ew ava ku li ser Kurda qut kiribû, em bêjin ser Rojava, ne tenê Kurda, ji ber ku Ereb jî hebû, milletê din jî hebû. Dewleta Tirkiye ew ava ku qut kiribû li ser Rojavayê Kurdistanê ji nişka ve berda. Yani deriyê bendava vekir. Çi bû? İja lehî raw. Zirarekî pir mezin gihandiye herêmê ew jî derdekê dine. Acayip yani. Dewleta Tirkiye ava ku li ser Rojavayê Kurdistanê birîbû ji nişka ve berda lehî raw. Li Reqa, Derezorê bi hezara mal dibin avê de mane. Ji ber lehiyê li Derezorê 2400 malbat bûn mağdur. Li Reqayê jî 1500 donim zevî dibinê avê de man. Dewleta Tirkiye ya qirker ya dagirker heqeten va pênasiyan heq dike. Bê agadariyekê fermî devikê bendavan vekir asta ava çemê Firatê bilind bû di encamê de li Derezorê Reqayê lehî rabû. Li gorî saziyên ku bi vê meselê re eleqedar dibin herekîna ava çemê Firatê ku ji Tirkiye tê di saniyekê de aniha derketiye ser 2000 metrekûbî. Ji ber zêdebûna ava çemê Firatê ku nêzî 3 metreyan bilind bûye, li her du qiraxên çem qadên firehê çandiniyê, mal, mülk dibin avê de mane. Ew qasketa însanan çandinî kirine dibin avê de mane. Hûn ê bibêjin dibin avê de bimîne çi dibe? Çemûr dikeve, herî dikeve. Ew keda wan hemî zevî jî zirar dibîne. Li Derezorê tenê nêzê 2400 malbatan zirar dîtine. Derdora 1500 donim zeviyên çandiniyê li gundewarên Rojavayê Reqayê zirar dîtine. Gelek herem hatin valakirin aniha ji niha ve. Ji ber ku millet bi xwe ji aliyê fîzîkî ve jî zirar dibîne. Nêzê pêncî îstasyonên avê, îstasyonên ceyranê ji xizmetê derketine. Ava wan şêlû dibe. Ava wan qirêj dibe. Zerara herî mezin ku hûn dikarin bigînin milletekî şêlûkirina ava wan a vexwarinê ye. Li Derezorê sê bendên sereke yên axî hilweşiyane. Rêya di navbera qiraxên Rojava û Rojhilat ên çem de qut bûne. Kampên li nizê çem jî piştî ku av derbasî wan bû zirar dîtin. Ji ber lehiyê derdora 1600 malbat mecbûr mane koş bikin. Ciyê xwe biterîkînin. Yan çûne cem eqrebayê xwe qismekî wan yan jî çûne ji nû ve deverên ku lê qet nebe hinekî metirsî kêm e xeterî tunê qaşo li wan de re miçî bûne. Lehiyê bandor li xebata çandiniyê bazirganiyê jî kir. Li gorî cotkaran ji ber zerarên li zeviyên genim û zebziyan bûne wan heta niha bi qasî $100,000 zêdetir zerar dîtine. Di heman demê de jeneratorên çandiniyê yên li ber çem jî tev xirab bûne. Yani malê xelkê xirab bûne. Tabii heywan jî pir zirar dibînin, masî jî pir zirar dibînin. Niha di ajansên me de bi taybetî di televîzyon û ajansê me yên Rojavayê Kurdistanê de em dibînin hatina Ehmed El-Şara weke serokê dewleta Sûriyê nîşan didin. Hatina wîya wê derê filan û bîvan. Yani nizanîm ya zorê min çi ye ya. Em nikarim. Em nikarim çiya biçêkim.
Wisa nehîsane. Mantalîteya ku aniha li ser desthilatdariyê ye li Şamê mala me xirab kiriye. Hevkarên dewleta Tirkiye ne. Bi hev re tevdigerin. Hatina wana dêre zorê wisa bê destûra me wisa weke serkeftin nîşan didin. Nizanim qet behs nekim baştir e ji ber ku têde mağduriyet heye millet dibin avê de maye lehî rabiye hatiye cih tespît bike encama lehiyê bibîne belkî jî baştir e merû qet neke meselên merû nekeve nava meselên siyasî baştir e. Roj wê bê em ê behs bikin. Armanca me Kurdan ew e ku di zûtirîn demî de mektebê me dibistanê me ve xwe havîn çêbû belkî betlane heye tatîl heye lê di zûtirîn demî de pergala perwerdeyî bikeve meriyetê di pratîkî de pêk were bütçeyekî ji Şamê dîrek were Rojavayê Kurdistanê yani Şam maaş nede şervanên me memûrên me mamosteyên me ew bütçeya ku Şam mecbûr e veqetîne ji Rojavayê Kurdistanê re bila rêveberiya Rojava maaşên karkerê xwe û karmendê xwe bide. Zanin çima mühîm e? Mesela çend hezar gencên me ciwanê me aniha eskerên Şamê ne? Em bêjin 5,000. Nav 5,000 şervanên me wextê ku ji Şamê bûn xwedî maaş êdî ji aliyê aborî ve girêdayî wan in. Sibê du sibê vana dizewicin, malbatê wan çê dibin, zarokê wan çê dibin. De însan e, jiyan e, tu girêdayî maaşê xwe yî, ne? Sibê du sibê nakokî derbikeve di navbera rêveberiya Xweser û Şamê de ev şervanê me wê çawa tevbigerin? Helbestekî çawa nîşan bidin? Girêdayî maaşên jî. Ji ber vê yekê gav bi gav, gav bi gav vana dixwazin me bêtesîr bikin. Niha evan no ev teoriya beqê wî rojê ji we re gotibû beriya demekî. Tu wextê ku dedît teoriya ye ezmûnekî ye. Tu beqekî wextê dixî nava avê ava kelî ji nişkeva beq çin dide derdikeve ji nava ava kelî dixwaze xwe xilas bike û xilas dibe jî. Çima reaksiyonekî ji nişkeva nîşan dide av pir kelî ye. Baş e. Wextê ku tu beqê bixî nava ava sar di quşxaneyekî de yan jî sîtilekî de tu yê danî ser agir hêdî hêdî binêvî vekî û hêdî hêdî ew germ be. Ew beq ji wî sîtilê qil nade û dernakeve. Hêdî hêdî fêrî wî avê dibe, fêrî germayiyê dibe û têde dipije, dimire, xilas dibe. Tirsa me ew e ku di nava van dewletên dagirker de Iraq jî di nav da, İran jî di nav da, bi taybetî Sûriye û Tirkiye me weke wê beqê fêrî pergala xwe bike hêdî hêdî me tune bike. Em reaksiyon nîşan nedin. Niha wextê ku zextekî aniha dewleta Tirkiye ji nişkava êrişê me bike, êrişê Kurdan bike weke li bûyera Kobanî de çawa çêbû milletê me serî rakir li hember derket. Lê aniha reaksiyona me eyar dike. Wextê bibîne milletê Kurd serî radike zexta xwe hindikî kêm dike, milletê me sakîn dibe, hêdî hêdî ama binê me dikele. Em asîmîle dibin, em tune dibin. Tamam? Em çi dikin bikin vê teorî em vala derbixin. Yani em xwe nedin bijandin, em xwe ji holê nedin rakirin, mühîm e. Marco Rubio Wezîrê Karê Derve Amerîkayê ye. Dibêje Tom Barak êdî li Sûriyê Amerîkayê temsîl nake ji wezîfê hatiye girtin.
Nûnerê taybetî Amerîkayê bû yê ji karûbarê Sûriyê berpirsiyar, bawekî fermî êdî ji wezîfê hatiye girtin di dawiya vê mehê de yanî sibê ye. Tom Barak wê wekî kesê sereke ya rêveberiya Trump ya ji bo karê Sûriye û Iraqê bimîne. Yani ew li ber destê Trump be. Ge ew here Iraqê, ge here Sûriye êdî ew ê çi wezîfe bike nizanim. Lê wezîfeya wî ya ku ji Sûriye berpirsiyar bû, tunekirina Qesedê û rêveberiya Xweser bû. Li ser navê Tirkiye jî dixebitî. Balyozê Tirkiyeyê ê Amerîkayê. Tom Barak wekî nûnerê me taybetiye Sûriyê êdî rol nalîze, wezîfa xwe bawekî bê hempa anî cî, her çi qasî ev erk bi dawî be jî, ew ê ji bo rêveberiya Trump li Sûriye û Iraqê lîstina rola xwe bidomîne. Wezîrê Karê Derveyî Amerîka her wiha destnîşan kir, tecrübe, pêwendî, têgihîştina wî ya ajandaya Amerîkayê di pêşengiyê de bi navê welatê me yê mezin bi destxistina serkeftinan didome. Ji xwe re tiştan dibêje, yani dibêje hevalê me xweş xebitiye mala wî ava filan bêvan. Feq nake, ji bo me feq nake. Yani helbesta Amerîkayê muhîm e ji bo me. Yani em pê Tom Barak û kesayetiyên din tev nagerin. Marco Rubio jî. Berê derket hîn nebûbû wezîr, derket pestê Kurdan da û behsa Kurdan kir. Em jî pê xapiyan. Ama em dibînin dawiyê de siyaseta dewletan muhîm e. Şexs bi kêrî tiştekî nayê. Em pir feqîrin ya. Kesayetiyekî Ewropî yan Amerîkî radibe hindik pestê me dibe hema em şad bin em bijin temam e. Destê alîkariyê dirêjî me kir. Halbikî ne wisa ye. Em zanin dermanê me destê me de ye. Dibêje tecrübe pêwendî têgihîştina wî ya ajandaya Amerîkayê falan filan pêş dikeve. Tom Barak wekî nûnerê taybetî Amerîkayê Sûriyê heta dawiya meha Gulana 2026 bû. Ew jî bi dawî bû. Lê wekî balyozê me yê taybetiye Sûriyê rola xwe pir xweş lêîst yani. Hevan no li başûrê Lublanê êrişên İsraîlê hene didomin di cejna Qurbanê de jî êrişên İsraîlê hebûn li dijî Lublanê berdewam kirin. Pir însan hatin qetil kirin. Lê herî dawî 11 kesên din jî hatin kuştin. Şeva borî bû artêşa İsraîlê gelek devrên başûrê Lublanê bombebaran kir. Wezareta Tenduristî ya Lublanê diyar kir ku di êrişên dohiyên İsraîlê yên li ser sê herêmên cuda yên Sûriye û başûrê Lublanê de 11 kes hatin kuştin. Ji kuştiyan xebatkarekî tenduristî hebû. Welatiyekî jî Sûriyeyî hebû. Me gotibû xebatkarên tenduristî nikarin werin kuştin di şeran de. Sûçê şer e. Hate av qut kiriye li ser gel, hate xebatkarekî tenduristiyê kuştiye, sûçên şer e. Hate êrişê mekteba kiriye, êrişê camiyan kiriye. Wezaretê ev êriş wekî binpêkirina qanûna navnetewî ya parastina xebatkarên tenduristiyê pênasî kir. Artêşa İsraîlê çemê Lîtanê yên Lublanê jî derbas kir. Artêşa İsraîlê di derbasbûna nava axa Lublanê de bi pêş ve diçe. Serokwezîrê İsraîlê ev agahiyê parve kir Benyamin Netanyahu çi got dibêje wan çemê Lîtanê derbas kiriye bi deverên El Mişerfeyê ve pêş ve diçûne. Halbikî beriya niha rayedarekî İsraîlê derketibû gotibû em di şerê xwe yê li dijî Hizbullahê de çemê Lîtanê derbas nakin. Hîndorê me heta wê derê ye. Deverekî nava Lublanê de ye. Çemekî mezin e. Hemwextî van êrişan xebatên dîplomasî jî hene ji bo bidawiyanîna şer. Gera çaran ya hevdîtinê İsraîl û Lublanê hene li dewletên Yekbûyî Amerîkayê berdewam dikin. Vê hevdîtinê zêdetirî 9 saetan dewam kiriye. Doh. Şandeyên eskerî tevlî van hevdîtiran bûne. Em hêvî dikin ku demekî kin de agirbestekî daîmî pêk were. Ku êdî şer û pevçûn bi dawî bin wê derê ya.
Di derbarê Japonya'da de nûçeyekî ji we re pêşkêş dikim paşê ez ê biçim Vartoyê. Li Vartoyê mesela jest heye gelekî dramatîk e. Xwezaya me ya Vartoyê yek jî kanî reş li wê derê ye. Varto kanî reş nêzî hevin. Kanî reş Karlıyova û Varto. Vartoyê re em dibên gingim, kanî reşî re jî em dibêjin Karlıyova. Her du jî nêzî hevin li wê derê projeyekî heye bi navê JES Jeotermal dikevin binê erdê çiqas gazên ku zirarê dide bedena însan hene ji binê erdê derdikeve hem zirar dide însan kanserojen madde peyda dibin di însan de yani hem jî kanserê vedike di bedena her însanê de nexweşiya kanserê heye ji xwe ne nexweşiyê yani hücreyên kanserê hene di bedena her însanê de hene lê razayî ne maddeyekî wextê daxilê nava bedena te dibe wan hücreyan şiyar dike problem ew e nexweşiyekî mîna vîrus ji derve were bi mirova vede û bikeve nava bedena însan ne ew e kanser hücre ne di nava bedena însan da ji xwe hene we goterê ji ev sîstema jeotermal ku aniha dewleta Tirkiyeyê dixwaze li Vartoyê çê bike maddeyên dibinê erdê de derdikevin dikarin rêl ber wan nexweşiyan vekin û li ser wan meyve û zebzeyan jî datîne tu çi bixwî dibe nexweşî em çawa bikin yek çare heye milletê me radibe serpiya çalakî li dar dixe van projeyan serûbin dike wan însanan ji memleketên xwe dike der Vartoyî têrê nakin Vartoyî xwe biqeleşînin xwe bikujin têrê nake milletê me yê din dibe piştgirî bidin Vartoyiyan gimgimiyan ji bo wî jî lazim e yani alîkarî lazim e hevalna ka madem me bes kiriye em nûçe wî jî pêşkêş kirin yani alîkarî lazim e mirovên me Colemêrgê Mêrdînê Koserê Îstenbolê herkes dibe piştgirî bide Vartoyiyan di nûçeyê xwe de hevalê me ku YouTube çê dikin televizyonên me dibe cih bidin van çalakiyan ji bo dengê me hinekî zêdetir derbikeve ege wisa nebe dewleta Tirkiye Vartoyê xirab dike ji xwe tonkî baraj çêkirine av û hewaya Vartoyê serûbin bîye geh baran dibare geh berf zêde dibare geh qet nabare yani milletê me Vartoyê fêrî ewekî bûne fêrî sîstemekî bûne fêrî klîmayekî bûne ew ana serûbin bîye meseleyekî din heye xeta fay ya erdhejê di binê Vartoyê re derbas dibe 1966 de erdhejekî pir mezin çêbû li Vartoyê ew xeta fay hevano ta ji Colemêrgê tê ji Colemêrgê xetekî tere Colemêrgê temam xeta fay ku ez behs dikim ew jî diçe ber bê Rojhilatê Kurdistanê de diçe ber bê Îranê ve diçe Wanê ve derbas dibe tere heta Îranê ew xeta fay tê di Elezîzê re derbas dibe heta Îstenbolê tê xetekî ya erd qelişî ye yani bifikirin ku xeta fay ji Îranê dest pê dike di binê Vartoyê re derbas dibe Çewlik Elezîz heta Îstenbolê Marmarayê tê di wê derê re dirêj dibe diçe heta Egê û xetekî jî di wê derê de xweber de hîn neçûye Îstenbolê xweber de Hatayê yani ew xeta erdheja ku 2 sal berê çêbû Elezîz xerîte hebe em nîşanî ve dida derbasî Maraşê dibe Entab Maraş û Hatay alû derê de xweber de heta Qibrîsê tere ew jî fayekî din e hewsa dibe du çeqel yek tere heta Marmara yek jî xweber de jêr wana çima bas dikim
projeya ku anha devleta Tirkiye li Vartoyê bi pêş dixe JES bi sedan kilometre dikeve binê erdê xeta fayê şiyar dike hejîne hem rêlbera hejî ve dike û hem jî wan maddeyên kîmyewî ku rêber nexweşiyê wekî kanserê ve dike wana derdixe derve. Nûçe bi vî şeklî ye kesên ku beşdarê çalakiya nobetê a konê bûne li dijî JESê bi gotinên em ê van xakan pêşkêşî tu kesan nekin biryardariya xwe a berxwedanê nîşan dane. Aniha ji bo ev proje pêş nekeve milletê me yê Vartoyî cengek dane destpêkirin cenga li hember JESê. Çalakiya nobetê ye di konan da pêk tê li gundê xwarik ê gimgima Mûşê ye li dijî santrala enerjiya jeotermal hatiye destpêkirin. Ev 27 rojin berdewam dike. Tevî qaymeqam bi rêya muxtaran tehdît gefan li gel dixwin jî biryardariya tekoşîna gimgimiyan berdewam dike. Sondaja şîrketê ya ku dihate payîn di meha Gulanê de lê bixe hê jî nehatiye. Çalakiya nobetê ya 24 saatan berdewam dike. Her roj li gel destguhertina gundekî çalakî didome. Yani her 24 saatan carê şêniyên gundekî tê wê çalakî dewr digirin. Tiştekî pir xweş e. Çalakvan dibêjin ew ê bi biryardarî tekoşîna xwe bidomînin. Niha li Japonyê krîza nüfusê heye. Di 5 salan de 3 milyon însan kêm bûne li Japonyê. Çima? Çünkü kes zarokan çênake. Çima zarokan çênakin? Çünkü însan ji gund derdikevin diçin bajarê mezin. Li bajarê mezin stresa kar û xebat û feqîrî xîzanî vir da wê da mekteba zarokan tu nikarî zarokan xwedî bikî. Yek du. Di bajara Wisa ye. Ê çi dibe nüfusa însana jî kêm dibe. Li beramberî bûyîna zarokekî 2 kes dimirin li Japonyê. Her sal 2 kes dimirin yek dê dunyayê. Çi dibe nüfus kêm dibe. Raporeke rojnameya New York Times qala wê yekê dike ku hejmara şeniyên Japonyayê bi lezekî zêde dat dikeve. Baweyekî ji sala 2020 heta 2025 hejmara xelkê li vî welatî zêdetirî 3 milyon kesî kêm bûye. Ev daketina herî mezin a hejmara niştecîhan e di dîroka vî welatî de. Sedem çi ye? Niha daxwaza wan jin û mêran ji bo çêkirina zarokan pir tune ye. Li beramberî her zarokekî ku ji dayîk dibe 2 kes dimirin. Emrê hejmarekî zêde a xelkê Japonyayê aniha pir mezin e. Li Japonyê pîr û kal pir zêde ne. Ji bo dewletê jî baş ne. Ji ber ku kasa teqawûtê heye a emeklîbûnê tu ji wî kasê pere di dîvanê ixtiyaran ama gencê ku bixebitin wê kasê tu jî bikin tune ne. Îja pêdiviya te bi însanê derva çêdibe gerek tu wê însana ji derva bînî bidî xebitandinê. 2000-3000 Kurdê me hene li Japonyê ew jî feqîrana dibin hedefa êrişên nijadperestî. Yaw milletê Japonyayê ji xwe hejmara we tune ê qenebe we însan ji derva tên bêhêlin bila bixebitin wê dirê. Pêdiviya wan jî heye. Ya. Niha li Japonyayê çima vaya mühîm e? Çünkü sibê dûspet qerewara serê me jî ye. Ciwan gundan vala dikin, diterikînin ji bo kar, ji bo projeyên xwedin diçin bajarê mezin wekî Tokyoyê. Vê yekî wisa kiriye ku gund vala dibin, xebata li bajaran jî pir zêde ye. Millet ê ku diçin li bajaran bi cih dibin hem daîrê wan xanî wan biçûk in ê çi dikin naxwazin zarokê wan çê bibin. Êdî wekî pêwîst ciwan jî peyda nabin. Nexweşxane, dibistan, baregehên polîsan. Li wê derê însana hejmara gencan têrê nake ku li van deran wezîfe bigirin. Heqeten yani. Zarok çê nabin, genç xilas dibin. Mesela aniha dibêjin li fabrîqeyan pir kêm însan hene bixebitin. Li nexweşxaneyan jî. Heyf. Ewropayê jî rewş wisa ye. Nüfusa Ewropiyan kêm dibe.
Mesela li gelek deveran dibistan hatine girtin. Dibistan têne girtin yurdên îxtiyara vedibin. Ya tam berova jî. Bi milyona xanî vala bûne. Hinek xetên trênê hene ji ber nebûna rêwiyan hatine girtin. Ya. Mesela o tiştek ku bahs kir dema ku genç kêm dibin, êdî kes tune kasa teqewutê jî tijî bike. Hevan ew jî rewşekî bi vî awa ye. Niha ez vê jî bi we bidim naskirin. Vê varê hûn ji bîr nakin ne? Saet bîstan delgorî saeta Ewropayê, bîst û yekan delgorî saeta Kurdistan ji kerema xwe re ji bîr nekin. Ji bo vê meselê dibêjim. Mesela dengbêjiyê. Ecayîb mühîm e. Ez dixwazim hûn cem bibin. Ez dixwazim hûn dengbêjê me bi tenê nehêlin. We bîstiyev kovar, kovarekê nû derketiye. Kovara rewşenbîr. Yani kovara rewşenbîr ne tenê a rewşenbîran e, a her kesî ye. Kovara rewşenbîr ku kovarekî akademîk e, a lêkolînê ye, bi hejmara xwe ya dudiyan derkete pêşberî xwendevanên xwe. Kovara bi Kurdî, Tirkî, İngilîzî derdikeve, divê hejmarê de dosyeya xwe ya li ser ji dû heta îro serpêhatiya Kurdan li ser maseyên müzakereyan amade kiriye. Nivîsekî balkêş ya. Serpêhatiyên Kurdan li ser maseyên müzakereyan. Bifikirin ji destpêka sed salê heta niha li ser kîjan masê çi hatiye axaftin? Kurd çawa têk çûne de her carî. Ya di sevrê de Kurd hindik mabûn bibana xwedî dewlet hûn zanin. Heqeten a 1921 hindik mabû bibana dewlet ama çawa bû ji nişkeva xirab bû. Ez dibêjim qey divê nivîsê de belkî hebe. Yani kovara rewşenbîr merak dikim. Müdürê giştî yê weşanê yê kovarê Fethî Kaya ye li ser amadekirina mijarê daxife dibêje dema ku pêvajoya dîrokî tê vekolîn tê dîtin ku Kurdan di qada şer de her tim berxwedan tekoşîneke serkeftî nîşan dane lê duwarê dîplomasî pêvajoyên müzakereyan de li ser masê pir caran di pozisyonekê qels de lawaz da mane. Ev rewş ne tenê bi hevsengiyên eskerî yan jî siyasî ve lê di heman demê de bi sîstema navdewletî bi aktorên hêzdar ku stratejî diyar dikin ve jî girêdayî ye. Müdürê me Kaya diyar dike ku pêşketinên heyê yên li çar perçeyên Kurdistanê dobarekirina van bûyeran e ku sed sal berê bi perçekirina erdnîgariya Kurdistanê encam bibûn. Me bi taybetî ev mijar bi perfirehî dibe hilda dest da ku em dîplomasiya Kurd ji perspektîveke dîrokî binirxînin û dersên pêwîst ji rabûrdiyê bistînin. Çawa ku min texmîn kir ew e. Di vê çarçovê de gelek nivîs hatine weşandin. Arman ji vê dosyê ew e ku ezmûnên dîrokî pêşketinên rojane bi hev re binin dixandin. Perspektîveke rexnekir, yekgirtî ji bo pratika dîplomasiya Kurdan were pêşkêş kirin. Ez dibêjim mühîm e. Heqeten ez bikaribim vê kovarê bigirim baş e. Nikaribim jî ez ê rica bikim bila ji min re bi şiklekî bişînin. Ez hem bixwînim û hem jî li ser bernameyekê çêkim ya. Merak dikim. Yani xwediyê nivîsê ez dixwazim bigirim weşanê ka em çawa têk çûne li ser maseyên müzakereyê. Armanca dosyeyê me fehm kir. Temam, xweş e. Lêkolîner nivîskar Şakir Epözdemir li ser Tekîliya Osmanî Kurd nivîsekê lêkolînê amade kiriye. İdrisî, Bitlisî, Sultan Yavuz Selim, navbera wan, hevpeymaniya navbera wan û felan bêvan. Sevda Burukî jî di çarçoveya nîzama navletî ya piştî şerê yekem de pozisyona Kurdan lêkolîn kiriye. Konferansa Parîsê, peymana Sevrê a Lozanê bi nêrîna Kurdan dinirxîne.
Aynen mijarê ku ez merak dikim. Doktor Avni Kiliçî beriya tekiliyên Şeyx Mehmûd Berzancî bi İngîlîzan û Tirkan re avahiya dîplomasiya wê demê a tevlihev radixe pêş çavan. Ew jî yeke. Wekî din kî nivîsiye ji wara bêjim Adem Dumlu analîzekî li ser müzakereyan di navbera Îra û Brîtanyê de lêkolînekî amade kiriye. Merû dikare ji wî jî weke numûne bigire. Ya rêxistina Îrayê bi Brîtanya re meselaya xwe çawa safî kir? Ya mirov dikare hevalê ku bixwazin deqekî ez hema daynim serê vê ekranê li ser vê adresê hûn dikarin rewşenbîr@cudiakademî bi yetê nivîsandin .com ji ser vê derê merû dikare bibîne yan jî bixwaze. Ev jî bila bi alîkariya me ji bo wan hevalê me ku vê kovarê derdixin. Pir xweş e. Kîjan Kurd li ku derê kovarekî derbixe qanalekî nû vebike em destek didin hevalna. Mala we ava ez peyama we dixwînim. Ez ê paşê jî bixwînim. Ez xatir ji we dixwazim vê meselê ji bîr nekin. Baş e. Êvarê saet di heştan de li gorî saeta Ewropayê em bi hev rane. Xatirê we silav rêzevanna.